Piştî temamkirina perwerdeyên pêwîst 139 zarokên bajarê Kobanê bi şahiyekê ji baxçe û danîngehên Desteya Jin a Kantona Firatê derçûn. Şahî bi amadebûna endamên saziyên Rêveberiya Xweser ya Kantona Firatê, saziyên civaka sivîl û malbatên zarokan hate lidarxistin. Li ser navê Desteya Jin axaftin hate kirin û hate gotin, hejmareka zarok di baxçe û danîngehan de hatin perwerdekirin û piştî ku gihiştin şeş saliyê dê êdî derbasî dibistanan bibin. Piştre zarokan dîlan pêşkêş kirin û bawername jî li wan hatin belavkirin. Li bajarê Kobanê 13 baxçe û danîngehên girêdayî Desteya Jin hene. Şahiya me hîro li Muderecê Camia Kobanê tê lidarxistin. Şahiya me ya derçûna zarokên baxçeyî girêdayî Desteya Jin e. Her wiha wê 139 zarok were xercandine îro. Bi zatan bi hazretiyê mîvanê me yê hêja û xwediyên zarokan bav û dêyê wan. Zatan amadeyî ji bo şahiyê me ev bû serê salekê tê qewimandine. Em bê mamoste li ser aliyên giştîn zarokan hate karkirin. Çi fêrkirina wan, çi alîkariya wan ya jiyanî, çi çand û exlaqa me yê hane ku di hundir zarok de tê çandin. Her wiha amadekirina wan ji bo dibistanê û derbaskirina wan. Zaten di demê dawî de hinekî ezmûn hatine çêkirin, em bên musabeqat navbera wan de hate çêkirin. Her wiha firqe hate amadekirin ji bo ku hîro teqdîm erdekî were kirin. Piştre jî şehade wê werine belakirine di alî deste jin û lijna jin û mekteba ofîsa lênirîna zarokan. Zaten wê zarok piştî vê gavê derbasî dibistanan bibine.